جدما کوهاتی دامەزراندن وەک یەکەمین پەرتووکخانەیە کوردی نەتەنێ لە قامیشلۆ لێبەلێ لە تەڤایە هەرێمên کوردی ناڤەندا ئاسۆل گۆری رێڤەبەرên wê hewl dide xizmeta çanda kurdî bike û piştgiriya tevgera çandî bi giştî li Herêmê bi hemû cûreyên çalakiyan. Pêşengeha Pertûka Kurdistanî a ku yekemîn car têl darxistin li Herêmê, çalakiya herî dawiye di vî warî de. تشتكي قلق وكردي قلق بالكيشن وتشتكي نوى الجمع افتشتي شيء نبوه ومديسا سباسيا دي كسي هانيتكن قو او في تشتي درابي قو او في تشتي درابي وقتي راجي باكتي بقريني لفابا جاري كردي وملت في تشتي بين افتشتكي قلق مزنه دولتي عالمي افتشتكي صالنا شي دبي افتشتي دبي شما در فجمر هاتي شما امشي ناكل الجمع ev pêşengeha goştê rojan vel bajarê Qamişlo têl darxistin bêhtir ji 800 pertûk û navnîşanên nû têda tên pêşkêşkirin lê bi tenê hejmarek hindik ji van pertûkan ji bo firotinê ne. Ez bînim ev çalakiya mamostesiya min çêkiriye wê alîkar bê bi kesê roşenbîr û kesê lîkolîn van bixwaze lîkolîna çêkê ez behwerim ev yani navende ev çalakî wê gelkî musaid bê ji kesê bixwaze bê û lîkolîna çêkê. Di navbera çapxaneyên Silêmanî, Hewlêr û Amedê de ta Stenbol û Beyrûdê ev berhem hatine çapkirin. Bêhtirî navnîşanan li ser wêje doz û pirsgirêka Kurdî ne û li ser şoreşê û mafên mirovan. Pêşenga pêşiyê li bajarê Qamişlo bi vî rengê fireh me darxistiye bi rastî pirtûkên ji pirtûkên ê Kurdî û ê Erebî û Kurdî bi Latînî û Soranî û Erebî û helbet wê ev pêşeng netenê li Qamişlo jî wê bê ravekirin bajarê Dirbêsiyê di roja berdewam bike û li Amûdê jî wê di roja berdewam bike. Di dema ku şer û pevçûn û tund û tujî bûne beşek ji jiyana rojana li tevaya welatên Herêmê, çalakiyên wisa mîna pêşengehên pertûkan dimînin hewldanek bo vegerandina jiyaneke sûrişt û normal bo mirovan û civakê. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.